لێرە مژارên تایبەت yên pirsgirêkên Dunyayê didineme. Em wan guftûgû dikin û em hizra çareseriyan bû dikin. Angelo Vasquez yek ji wan xwendewanê ye ku ji Guatemala beşdarê konferansa neteweyek bûyî dibe. Ev dibêje bi vê konferansî ev gelekî tişta fêr bûye. Ji pitir 3000 xwendvanên lîseya ji 18 welatan û 27 wilayatan hatine verê. Piraniya wanan nûnerên navneteweyî ne û hemî beşdarî 40 komîteyên cûr be cûr in. Beşdarvanê konferans dibêjin ev fêrî danûstandirên navnetewî û dîplomasiyê dibin û hem jî geşepêdana civakî fêr dibin. Ez miroveka pir têgeldarî civakî nebûm. Lê piştî ez hatîme verê ez baştir têkeliya civakî dikim. û gelek baş bû, herkes pir baş in. Ez bi asanî dikarim herim beryekî û xwe didim nasîn û yekser em têkeliyên xwe çêdikin. Min wextek pir xweş derbas kir û şanazî bû bo min ku ez hatime şandin bo vêrê û nêneretiya dibistan û welatê xwe Guatemala bikim. Beşdarvanên konferansê li vir ji welatên cûr be cûr hevalên nû jî xwe re dibînin û dibe bingeha hevaltiya bi salan.